هاتن سراخ قرالان و قرالیچیان وەکۆن دەبینن ji qesra lavê davî ku dinya li vir bihare zindî radigihînin. Li gorî tê gotin qiraliçe Ramûsankê ji bo vê werzayefînê bi tenê nemîne ji xwe re li qiralekê digere. Bi sedan, bi hezaran, bi deh hezaran. Ez ê bi deh hezar caran maçikim. Helam binêrim bê ew zilamê pişeskiye. Ez jî dixwazim vê hîn bibim. Ew! Delalo! Delalê min! Zilamekî çi xwazî li hevatiye? Kêfam jê rehat. Qiral mêmê Ramûsanên min heq dike. Lê tu carî ez ê jêkê nekim ku bûyê re biaxivim. Ew hinekî min ditirsîne. Hûn her du sohbet ê bikin werin mala min û çayekê vexwin çawa ye? Oo! Jî heywe min wisa bixapînin zilamekî çi xwasî beradayî ye? Ez dixwazim sirek xweş te re bibêjim. Ji bo helbesta ez di derheqê xwe de dinivîsim fikreke baş hate hişê min. Ne hewceyî tu hewqa sifediyokî bika hilbêjêre? Reqseke sivêk? Çima nebe ez wek betan direqisim. Wê Ramûsanek min bîne ser hişê min. Ez ê tim ji te hez bikim. Ez ji te hez dikim. Ez ji te hez dikim. Qiraliçeya Ramûsankê ya reben nigara û qasî çerûbanên jî Ramûsanek tenê jî negirt. Fikreke min heye bide dû min. Şklik, şklak, şklik, şklak. Tu dixwazî bi çavgirtonkê bilîzî? Got vê lîskê bilîzî divê tu baqil û pir jîr bî. Wa bi rastî ji tu başî. Oy, hay, halo. Hay. Ev qiraliçe ye. Ev qiraliçe ku jî goye. Ez ê herî başim. Min qezenç kir. Êdî ez dikarim çavê xwe Na, te vekim. qezenç nekir. Ê qezenç bike wê diyariyekê xweşik bigire. Qej Ramûsanên min tasiya ye. Hey ez 5 deqe tenê ji pesnê xwe nedim. Wek ez dî işkence dibim. Ew ê tu carî neguhere. Taliya talî Ramûsankê dilê xwe rehet kir. Lêş kesî re nebêjin ha? Yum Yum's puffed up and grossly fat. One day he's sure to go splat. Always take your hat off the chair, or he'll squash it into thin air. Oh. Long live all the kings and queens. They know what joy and sorrow means, but they have such enormous faults. Not as big as all the faults.